Ji ber kêmiya nexweşxanan li Mosilê gelek kes hene tûşî nexweşiya bûyne û çareseriya wan nahête kirin. Beşekê evan nexweşa qurbaniyên şerê DAIŞ in û beşekê dî wekû her mirovekî tûşî nexweşiyekê bûyne û çareseriya wan nahête kirin. Ev keçe temenê wê şeş sal in êk ji qurbaniyên şerê çekdarên DAIŞ in ku li serdemê azadkirina bajarê Mosilê hate birîndarkirin û bi destên dapîra xwe hate dermankirin bi dermanên zor sade, lewma niha tûşî diltengiyê bûye û gelek nexweşî lê peyda bûyne. Bi Xwedê em di jûrê ve ronîştibûyn û ji nişkê ve saroxek li mala bi rexme keft. Di gel keftina saroxê sope kete erdî û qoriyê çayî pê darişt û laşê wî sot. Me bire ser cadê da ku kesek harîkariya me biket. Belê kes nebû. Evca ez naçar bûm min li mal çareseriya wê kir li dûv zanîna xwe. Em dixwazîn çareseriya wê bihête kirin yan bibine welatên deverê we çareserî bû bikin. Heta noke ew nexweşiya lê peyda bûy em nizanîn eger çi ne roj bo rojê zêdetir lê dihêt û ez daxwazî ji xêrxwaza dikem çareseriya wê bikin. Elî genceke temenê wî 25 sal in, zêdetirî 5 kîloyên goştê zêde bi lingê wî ve hene û çareseriya wî li Mosilê nîne belê ji ber nebûna çi dahatekî ev gence neçare çareseriya xwe neketin û boye êxsîrê evê nexweşiyê. Ummî meyte, ebûye merîz. Dayika min ya mirî û bavê min yê nexweş e. Ez zêkane me di vê malê de. Spas bi Xwedê. Xwedê kerîm e. Bi tenê harîkarî bo dewlemenda heye. Parê çareseriyê min nîne, noke çareseriya min li derveyê welatî ye. Piştî Mosil hatiye azadkirin roj bo rojê jimara nexweşiyên çareseriya wan nehête kirin di zêdebûnê de ye. Ji ber ku zorbey xelkê evî bajarî hejar in û ew şiyan nînin li derveyî welatî çareseriya xwe bikin. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mosil.